Piştî êrişên ku li ser Heleb û Şehbayê çêbûn bînerên hêja me dît bê xelkên bajarokên Nubil û Zehra jî çawa ketin dorpêça çeteyan de û li wê derê asê man nema karîbûn derketana. Herî dawî dîmenek gihişte ber destê me duh di danê êvarî de tê de xuya dibe bê çawa xelkên Nubil û Zehra ber bi çolê ve diçin. Ev dîmen nêhe ser ekranê duh gihiştine ber destê me. Tê de hejmareke mezin a welatiyên Nubil û Zehra ketine rê de û ji ber çeteyan ber bi çolê ve direvin. Niha jî ew nêzî herêma Sifîrê ne. 4 roj bê xwarin û vexwarin in û di ser de jî 70 kîlometre li ser lingê xwe meşiyane. Di dîmen de bang dikin ku ji wê deverê werin derxistin.